Sêrgî Lavrov careke din tekeziyê li ser rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û DAIŞ'ê de li Reqayê dike û Anqera dibêje dê çekên Amerîkî bo YPG'ê li dijî mirovahiyê bi kar bên. Piştî Şengalê, mîlîşeyên Heşda Şe'bî derbasî gundewarê Hesekê dibin û Hêzên Sûriya Demokratîk wan agahdar dikin eger nêzîkî xalên wan bibin dê rastî bersiveke tûj werin. Piştî serbestberdana du serkirdeyên wê, Enekese biryara çalakiyekê li dijî PYD'ê li pêş nivîsgeha UN li bajarê Qamişloyê dide. Bultena Kurdî ji Orient News êvar baş û di destpêkê de li gundewarê Reqayê Hêzên Sûriya Demokratîk her du gundên Sehl Rojhilat û yê Rojava piştî pevçûnên tund bi DAIŞ'ê re kontrol kirin. Jêderên leşkerî ji gundewarê Reqayê ragihandin ku Hêzên Sûriya Demokratîk Gundê El Hemam jî yê li derdora deriyê başûrî Bendava Be'es piştî şerekî tund bi çekdarên DAIŞ'ê re ku hemû coreyên çekan hatin bikaranîn kontrol kirin. Ji aliyekî din ve hate zanîn ku hêzên rejîmê û mîlîşeyên wê hejmarek ji taxên bajarê Reqayê bi avêjtoka giran topbaran kirin bê ku ti ziyanên canî encam bidin. Di heman demê de hêzên Sûriya Demokratîk êrîşeke DAIŞ'ê bi ser gundê Ebû Qebaqib de red kirin. Jêderên meydanî ji gundewarê Reqayê ragihandin ku çekdarên DAIŞ'ê hewl dan êrîşê bibin ser gundê Ebû Qebaqib yê ku dikeve rojhilatî bajarê Tebqayê de. Lê hêzên Sûriya Demokratîk bersiva wê êrîşê dan û ew bi temamî têk birin. Hêjaya bibirxistinê ku doh hêzên Sûriya Demokratîk gundê Ebû Qebaqib ji destê çekdarên DAIŞ'ê derxistin. Ji aliyekî din ve hate zanîn ku doh artêşa Amerîkî daketineke asîmanî li gundê Şinîna yê li rojhilatî Reqayê pêk anîn ku di encamê de 8 çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Jêderên leşkerî ragihandin ku şeş firokeyên helîkopter yên Amerîkî daketineke asîmanî li gundê Şinîna pêk anîn û dora demjimêrekê bi çekdarên DAIŞ'ê re şer kirin. Pêştire heman firoke ber bi deverên di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk ve vekişiyan. Ji aliyê xwe ve alavên ragihandinê yên bi ser rêxistina terorîst ve diyar kirin ku ji ber êrîşên firokeyên Amerîkî di navendên peywendiyan li bajarê Reqayê bi temamî ji kar hatin dûrxistin. Ji hêla xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsî Sergî Lavrov aşkere kir ku zaneyariyên Wezareta Berevaniya Rûsî derbarî rêkeftina di navbera YPG û DAIŞ'ê de li Reqayê rast in. Sergî Lavrov di kongirekî rojnamevanî de da zanîn ku daxuyaniya dawî ya Wezareta Berevaniya Rûsî derbarî hevkarî û rêkeftina di navbera Yekîneyên Parastina Gel, YPG, û rêxistina DAIŞ'ê de bo vekirina riyeke ewle ji çekdarên DAIŞ'ê re Da ji Reqayê vekişin rast in û ew agahî li gorî zaneyariyên tekez hatine bidestxistin. Lavrov destnîşan kir ku hêzên Rûsî karwaneke DAIŞ'ê li ser riya di navbera Reqa û Hemsê de dîtin û ew topbaran kirin. Ji hêla xwe ve Wezîrê Derve yê Tirkî Mewlûd Cawîş Oxlo ragihand ku pêkane çekên Amerîkî yên radestî Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, li Sûriyê bûne li dijî mirovahiyê bêne bikaranîn. Agahiyên bêtir di vê raporê de. Piştgiriya Hevpeymaniya Navnetewî bo Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, li Sûriyê her dem rastî nerazîbûna hikûmeta Tirkiyê tê. Lê di dema dawî de û bi taybetî piştî veguhestina çekên Emrîkî bo wan, rayedarên Tirkî di hemû hevdîtin û kongirên xwe de li ser heman mijarê diaxivin. Nereden çıktığını bilemiyorum ama bir. Li vê barê Wezîrê Dereve Mewlûd Çawîşoglû ragihand ku çekên Emrîkî bo HSD û ya ku ji hêla Yekîneyên Parastina Gel YPG ve tê birêvebirin, radestî rêxistineke teror bûne. Û pêkan e ew ne tenê li dijî welatê wî lê belê li dijî hemû mirovahiyê bêne bikaranîn. Di heman demê de Oxlo got ku Serok Recep Tayyip Erdogan YPG wekî rêxistineke girêdayî Partiya Karkerên Kurdistanê pkk dibîne û wî di dema seredana xwe de bo Washingtonê metirsiya xwe li barê biçekkirina wan bo hemkarê xwe yê Emrîkî Donald Trump eşkere kiribû. Her wisa rayedarê Tirkî da zanîn ku wan her dem ji hevalbendên xwe re sedema alîkariya rêxistineke teror şîrove dikirin. Ji aliyekî din ve Mewlûd Çawîşoglo diyar kir ku veguhestina çekan û alavên leşkerî bo YPG'ê dê metirsiyê li ser pêşeroja Sûriyê peyda bike û eşkere kir ku welatê wî wê yekê qebûl nake. Hêjayî bîrxistinê ye doh Sêşemê Amerîka ragihand ku bo operasyona paqijkirina bajarê Reqayê ji çekdarên DAIŞ'ê dê dest bi veguhestina çekan bo Yekîneyên Parastina Gel, YPG, bike. Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk ragihand ku dê ew ê hewldanên derbasbûnê ji aliyê mîlîşeya Heşd Şabî bo herêmên kontrola wan bersivê bide. Berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk Talal Silo di daxuyaniyekê de ragihand ku ew nahêlin mîlîşeyên Heşda Şabî derbasî herêmên kontrola wê li herêma Cezîrê bibin û got ku dê ew ê çi hewldanên wan mîlîşeyan ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin bersivê bidin. Ji aliyê xwe ve rayedarekî Heşda Şe'bî diyar kir ku armanc ji operasyona wan li herêman sînorî di navbera Iraq û Sûriyê de ew e ku herêmê ji DAIŞ'ê paqij bikin û got dê mîlîşeya Heşd Şe'bî şerê DAIŞ'ê li derveyî Iraqê jî bike. Piştî ku rêxistina DAIŞ'ê ji hin deverên sînorî di navbera Sûriye û Iraqê de vekişiya û rê li pêş mîlîşeyên Heşda Şebî vekirin, jêderên xwecihî ji başûrê rojhilatî gundewarê Hesekê ragihandin ku wan mîlîşeyan sînor ber bi Sûriyê ve derbas kirin û du gund li navçeyê dagir kirin. Çavkaniyên medyayî dane zanîn ku di heyama 24 demjimêrên borî de mîlîşeyên Heşda Şebî sînorê Sûriyê li başûrê rojhilatî Hesekê derbas kirin, piştî ku rêxistina DAIŞ'ê ji wan deveran vekişiya û bi kûrbûna deh kîlometran sînor binpê kirin û gundên Qesîba û Bewardî yên sînorî dagir kirin. Ji aliyê xwe ve hin jêder dibêjin ku pêşveçûnên milîşeyên Heşda Şebî û dagirkirina hin gundan li herêma Cezîrê piştî hevrêziyekê bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê re hatiye. Tevî daxuyaniyên nerazîbûnê ji aliyê Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk ve ku tê de diyar kiribû ew ê bersiva Îranê û milîşeyên Heşda Şebî bide û rê nadin ku ew çekdar derbasî Sûriyê bibin. Û li gorî hin çavkaniyên çavdêr re, ta niha ti tekezî li ser derbasbûna wan hêzan tune ne û heman mîlîşeyan hewl dan hin gundan li herêma Cezîrê dagir bikin. Bo gengeşekirina van mijaran wê berê xwe bidine nivîsgeha me li Gazî Entab û ji wê dê şirovkarê siyasî Ehmed Qasim bi me re. Birêz Ehmed tu bi xêr hatî vê bultenê. Di destpêkê de em ê ji Reqayê û ew Bi bersiva Rûsya û Hêzên Sûriya Demokratîk îro Sergey Lavrov tekez dike, dibêje ew agahiyên li ba Wezareta Berevaniya Rûsî derbarî rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û DAIŞ'ê de da goriyeke ewle ji wan re vekin û ji Reqayê vekişin rast in. Xwendina te li ser çi ye? Çima ewqasî ev mijar dirêj kir? Gelo qayîşe di navbera Hesedê û Rûsya de an jî çi heye? Dem baş bi rastî yanî anha pêwendî Hesedê û Rûsya ketî qonaxeke gelekî tenik ji ber ku pêwendî Amerîka û Hesedê gihîştî qonaxeke îstratejî û berdewamiya demeke dirêj di hundirî nexşa Cezîrê de. Ji ber wê yanî Rûsya wê car cara nerazîbûna xwe ji tevgerê Hesedê bidê xuyakirin bi şêwakî ji bo yanî bi armancên siyasî ew li alîkî li alîkî namayekê bigihîne Tirkiye Ku yanî ew jî li dijî pêwendiyên Hesedê bi Amerîka re yanî di wê çarçêwê de ew helwêstên Rûsya wê car cara rû bidin. Ew mesela ku gotî yanî belkî îtîfaqek di mabênê Hesedê û û DAIŞ de çêbûyî ku rê ji wan re vekin reqê Berî xwe bidin êla Tedmurê, yanî ez nizanim heta kîjan derê rastî lê belkî rast be jî ji ber. Anha eniya Reqê eniyakî gelekî tevlûhev e û bi nakokî ye. Yanî ji bo Hesedê jî pir hesan e eger hêzên DAIŞ'ê ji Reqê vekişê yanî ji bo wan jî rizgarkirina Reqayê qolay dibe. Yan ne dûr e di taktîkê şer de, di mesalê leşkerî de wa wa rû bide. Ewa Guh nadin Rûsya û guh nadin heta rejîmê jî heta hedekî ji bo şerê rizgarkirina Reqayê. Yanî eger îtîfaqekî wa hebe ku hêzên DAIŞ'ê ji Reqê vekişê bê şer ji xwe serkeftineke ji Hesedê re. Belê birêz Ehmed di nav vê tevliheviyê de Nav vê tevliheviyê de careke din Tirkiye derdikeve û dibêje ew çekên ku Amerîka re dest YPG kirine wê li dijî mirovahiyê bêne bikaranîn. Mebesta Enqera ji van gotinan çi ye, çi dixwaze bigihîne Washington? Ji xwe Enqera li dijî li dijî ev hev yanî Hevpeymanê Amerîka û Hesedê bi di bingehî de li dijî wê heta ku yanî nerazîbûna xwe jî diyar dike ku ew çekana ne tenê ji bo rizgarkirina Reqê ye, siba wê li dijî yanî mirovan jî mesalê mirovetî jî wê bi kar bîne. Ewa meselake siyasî ye. Yanî cî nakokiyê ku di navberê Tirkiye û Amerîka de yek ji wan nakokiyên bingehîn ku pêwendî wan bi Hesedê re wedî ku yanî berî şeş mehan û vir de Tirkiye her dixwest ew bibe hevpara ku rizgarkirina Reqê û Amerîka qebûl nedikir, ew ji xwe nakokiyekî bingehî ye mabênê Tirkiye û û Amerîka de. Amerîka guh nade vê ji xwe wê her çekan bide Hesedê ji bo rizgarkirina Reqayê ne tenê ji bo Dêrezorê jî. Yanî anha nexşeya desthilatdariya Amerîka hatî xuyakirin ew nexşiya zelal bûyî piştî ku Amerîka awir da gurintî dane hêza rejîmê û hêza Hizbullah û Şîa ku nêzîkî hidûdê tenef nebin wedî ku Amerîka lê jî da ku wexta nêzîkî wê bûnî. Yanî Amerîka ji xwe re dibîne ku herêma Cezîrê yanî bi sê Parêzgehan Hesekê, Reqa, Dêrezor û di çarçêweyî mabênê Dicle û Ferat ew li hundirî Sûrî dibe dibe cihê desthilatdariya Amerîka. Çê nabe hêzekî din derbasî wê derê bibe. Û ji bo Tirkiye jî ewa hinekî yanî ji bo Tirkiye jî ew dane Tirkiyê ku ê me em li wir in yanî ew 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 çekê ku em didin Hesedê Derbasî Tirkiye nabe û em nahêlin. Ji bo wê jî tedî dewrê xwe li ser sînor anha di tevgerê de ne ji bo parastinê sîronê sînorê mabênê Tirkî û Sûrî li yalî Cizîrê. Yanî ev mesele meselak siyasî ye bîtirî ku leşkerî û yanî lihevxistinê yan tiştekî wa be. Belê birêz Ehmed, li gorî agahiyan hate ragihandin ku mîlîşeyên Heşda Şe'bî derbasî gundewarê Hesekê bûne û dest dayîne ser du gundên wê jî û li aliyekî din ve Hêzên Sûriya Demokratîk di riya berdevkê wê ve Telal Silo dibêje eger Heşda Şe'bî nêzîkî xalên wan bibin dê bersiva Heşda Şe'bî bidin. Xwendina te li ser vê pêşketina lezgîn û derbasbûna Heşda Şe'bî bo Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bi rastî va jî yanî wek ezmûneke ji Hesedê re ye. Di di tariyê de yanî lihevhatinek hebû mabênê PYD û Heşda Şe'bî ku derbasî Hesekê bibe. Yanî ev berî çar pênc meha dîsa tiştekî wa hebû û Serbazên hêza Heşda Şe'bî hatin li firogeha. Qamişlî bi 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 yep PYD re daniştin, îtîfaqekî wa hebû ku derbasî hundirî Sûrî bibin. Yanî ew pîlana ku wê werin ji Sincar û derbase Rebîa û werin di Hesekê re û ji Hesekê derbasî Tedmur û Humsê yanî ew riya ku Îranê dixwest veke ji xwe re Hîlala Şîî nav lê kiribûn yanî ew rê îtîfaq li ser bûbû. Anha piştî Amerîka nexşa xwe da xuyakirin Hesedê ketî yanî quncekî gelekî teng nikane wê rê bide bo bo Heşda Şebî û Amerîka li dij e. Yanî anha ez dibêm qey PYD wê têkeve tengasî li li gor peymanê xwe Îran ji a xwe venagere. Îran her wê muhawele bike illeh derbas be eger derbas nebe Îran wê tiştine mezin li Cizîrê bike wê teqîna çê bike wê karê terorîstî bike wê xelayê xwe bikar bîne nahêle aramî li Cezîrê çê bibe. Ji ber cîkî ku aramî çê bibe û ew ne lê be li dijî bercewendiyê Îranê. Îran yanî ji vir û wa wê tiştine gelekî xerab li Cizîrê wê rû bidin û bi di kanin di ustî DAIŞ kin. DAIŞ her her heye û her yek karekî terorê bike bike ustî DAIŞ muşkile tune. Eleqê wan û DAIŞ jî ji xwe eleqa stratejî ye ê Îranê û DAIŞ. Di nav yanî DAIŞ kanê pîlanê Îranê jî bi kar bînê. Belê birêz Ehmed ez ê pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Dixe tengasî ev bêm qey. Belê bi kortî ji kerema te re ez ê pirsa xwe ya dawî ji te bikim. Di her ev çend salên borî de hate zelalkirin ku hevkarî û hevaltî di navbera pkk û Heşda Şeibî de heye. Wan ha YPG dibêje ew ê bersiva Heşda Şeibî li Rojavayê Kurdistanê bidin. Gelo Ta çi rêjeyê ev gotinên YPG wê rast bin de wê ta çi rêjeyê bi gelê Rojava û kolana Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bihêle bawer bibe ku YPG dê li dijî Heşda Şeibî şer bike û nehêle projeya wê bi ser bikeve. Yanî anha YPG û Hesed bi tevayî di bin kontrolê Hêzê Emerîkî dane, yanî Emerîka bêje çi wê wa bike, nikane ji bin kontrola Emerîkî derkeve. Eger YPG ji bin kontrolê Emerîkî derkeve yanî li tinebûnê xwe digere. Ev meselake stratejî ye ji bo Emerîka. Emerîka wextî çek dide YPG ne ji bo here di xizmetî Heşda Şebî ke. Yanî ez bawer nakim di ti wexta de YPG kanibe ji bin kontrolê Amerîka derkeve. Madam Amerîka jî yanî wek gişka dît Trump aşkere dibêje em e destê Îranê ji nav Sûrî derxînin. Yanî Heşda Şebî destê Îranê ye. Ne Heşda Şebî Hizbullah jî. Ji bo vê Amerîka bibîne çi pêwendî mabênê YPG û HSD û hêzên Îranê çi Hizbullah dibe çi Heşda Şebî dibe çi mîlîşên Şîî dibin, Amerîka qebûl nake wê, wê îca li li YPGê vegere û wê yanî bêtare bi serî YPGê de wîne. Yanî ev ev ji bo wa pêwendiyê YPGê û û Amerîka ger tiştekî wa bike xiyanetek tê hesêb bi nisbet ji Amerîka re. Ez bawer nakim YPG Bibore birêz Ehmed dema Ez bawer nakim YPG yanî heta wê derecê pê de here. Belê belê Ehmed Qasim şovkarê siyasî ji nivîsgeha me ji Gazî Entab gelek spas bo dem û beşdariya te. Li bajarê Minbicê Desteya Siyasî ya bajarê bajêr YPG bi radestkirina ciwanên bajêr bo rejîmê tawanbar kir. Desteya Siyasî ya bajarê Minbicê di riya daxuyaniyeke fermî re aşkere kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk di pêşiya wan de YPG 50 ciwanên bajêr radestî rejîmê û mîlîşyayên wê kirin. Desteyê domand ku da Hêzên Sûriya Demokratîk û YPG bêhêle ciwanên bajêr vegerin, doza kefîlan ji wan kirin. Pêştire ew avêtin zindanên xwe û beşek jî radestî rejîmê kirin. Daxuyaniya Desteya Siyasî ya bajarê Minbicê di dawiya daxuyaniya xwe de bang li Amerîkayê kir da YPG ji bajêr derxînin û hemû projeyên wê rawestînin. Bulten berdewam e lê piştî navberekê. 200 penaberên Sûriyê li ser sînorê Başûr û Bakurê Kurdistanê asê mane.